Ev demek bû pira di navbera Başûrê Kurdistanê de û Rojavayê Kurdistanê ango deriyê sînoriyê Sêmalka êdî ji xizmetê derketibû. Piştî nûkirin û serrastkirina wê êdî îro gereke ketibe xizmetê. Ji bo girêdayî vê mijarê em xweşik bizanîbin temaşevanê hêja bine bê sedemê çi bûn û gereke çi bê kirin ku ev tiştaya dubare nebe ew ê nûçeganê me Diyar Hesam li wê dekê li Sêmalka li gel me hazir be. Diyar dema te xweş be Diyar niha te li deriyê sînorî Sêmalka ye. Yani em dixwazin vê pirsa te bikin. Çi wê pira han xera bibû her wiha çi tedbîr hatine girtin ku ji bona ke ev pirsgirêkên bi vî rengî careke din dubare nebin. Kerem bi koşan bateyî. Belê rast dem baş te re hemû temaşvanên Ronahî TV re. Ji xwe belê ku niha ez behsa pira Sêmalga bikim rastî jî niha em gelek em gelek astengî niha ji me re têne kirin ku dibêjin çima wîn ji deriyê sînorî Sêmalga beşdarî ekrana zindî dibe ekrana Ronahî TV dibin ev jî ji aliyê hikûmeta demkî a Şamê ve tê kirin lê em ê hewl bidin beşdar bibin û agahiyên dawî ji deriyê sînorî Sêmalga bi we re bi temaşevanên hêja re parve bikin. Aras ev deriyê sînorî Sêmalga ji xwe ji roja 15 meha 15 Adarê de eynî 15 Adarê di dîsa ji heman cih ez beşdarî bernama îroj bûm min bi te re parve kir ku pira sînoriya deriyê sînorî Sêmalga di navbera Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê de ji ber barîna barana zêde pilên avê bilind bû lewma ev pir ji xizmetê derket her du pir bûn. Heger hevkarê me yî kameravan Hinek dîmen bi we re parve bike Aras ev sê mehe rastî jî pira sînorî ya di navbera Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê de ji ber barîna barana zêde pêlên avê bilind bû lewma her du pir jî ji xizmetê derketin û ji kar ketin. Her du pir yek ji wan pira hat û çûyîna erebeyên sivîlan yan jî çûn û hatina sivîlan di navbera Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê de li ser vê pirê tê kirin. Pira dî jî rastî jî cihê em bêjin karûbarên xizmetguzarî ne, karûbarê bazirganî ne, otomobîlên balhirgir in li ser wê pirê niha halê hazir rastî jî ew pira niha ekrana de dixwî ew pira niha ketiye xizmetê de îro roja ewil e ev pir ketiye xizmetê de niha jî rastî hatin û çûyîna sivîlan di navbera Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê de niha halê hazir li deriyê sînorî Sêmalga pêk tê. Wekû ihtiyat mirov bêje a rast rastî jî lê ev sê meh e ev pir ji xizmetê derketibû lê hemû hatin û çûyîna em bêjin welatiyan, hatin û çûyîna hemû karên xizmetguzarî û karên bazirganî li Elwelîd Swîdiyê pêk dihat. Rastî jî ev jî rastî gelek tişta hat ku riya we dor dikeve yanî kesên ku tê ji aliyê Başûrê Kurdistanê tê Rojavayê Kurdistanê yan jî jiyanî ji Rojavayê Kurdistanê serdana Başûrê Kurdistanê dikin rastî gelek astengiyan tê dibêje riya me dor dikeve. Ez ê hewl bidim vi derê çend peyama bigirim heger hevkarê me yê kamerevan alîkar bibe berê zege tu kerem kî vi derê yanî me jî niha behsê kir ku ev sê meh ev pir ji xizmetê çûye. Bes hema kerem ke vi derê belê welê be. Yanî Ev sê mehe wîn kar û barê we ketibû ku derê? We çawa kar û barê xwe pêk dianî him ji aliyê hatin û çûyîna welatiyan ve him ji aliyê kar û barê xizmetguzariyê ve? Em spasiya her du hikûmeta dikin ya îdara zatî jî û ya îqlîmê Kurdistanê jî û miletê me wexta ku ji wir ve jî dihat di ezibê diçû mabera Welîd û ji Welîd ezab gelek hebû li wê dê jî. Em spasiya her du hikûmeta dikin û ev sê heyva ev der jî ji aliyê her du sed pira ve jî şikestibû. Û em spasiya her du hikûmeta dikin. Çima wîn niha wîn vederîne wîn çêtir vê mijarê nas dikin yanî ev pir çima me av bilind dibe cida ji xizmetê têk diçe. Ev hikûmeta tirka li cem xwe dixezinêne wexta ku feyadanat ew çê dibin baran zêde tê diberdê. Tesîrê li va pirawa jî kir şikandin. Îro ew e roj e. Îro ew e roj e divebê. Hûn çi dixwazin lê? Em çi em spasiya her du hikûmeta dikin. Ya iqlîm jî û ya îdara zatî jî. Û saeta we qenata Ronahî jî saeta we xweş. Gelek spas. Ehle û sehle ser çava. Gelek spas ser çava. Belê a rast ev peyamek ji peyamên gelên bajarê em bêjin herêma Koçerat û bajarên Dêrikê ne rastî li vê derê kar dikin. Dibêje ev sê meh e pir ji xizmetê têk çûye. Em rastî gelek zehmetiya dihatin, gelek astengiya dihatin. Em bi rojane em bi dehê caran diçûn deriyê sînorî El Welîd Swîdiyê rastî jî piştî ku ev pir têk çû me niha jî ji we re parve kir. Piştî ev pire têk çûyî hemû karûbarên xizmetguzarî, karûbarên bazirganiyê û karûbarên hatin û çûyîna welatiyan li aliyê sînorî li aliyê Swîdiyê. Belediye li Welîd pêk dihat. Îro piştî çeksazkirinê piştî sê mehan ji em bêjin kar û barê çeksazkirinê îro ev pir cardî li xizmetê vedigere hemû kar û barên em bêjin niha halê hazir ji asî arastenê hatin û çûyîna welatiya li deriyê sînorî Sêmalga pêk tê. Lê heta niha jî kar û barê xizmetguzariyê û kar û barên em bêjin çeksaz em bêjin bazirganiyê li El Welîd Swîdiyê pêk tê. Ew jî tê payîn ku di demê pêşiya me de ew jî bikeve xizmetê. A rast me ji te re got jî rastî jî em rastî gelek astengiyan tê li ha halê hazir de ji aliyê kesên bi ser hikûmeta demkî a Şamê ve dibêjin çima wîn ji viderê tevlî dibin û va agahiyan bi temaşvanên hêja re parve dike. Lê rastî jî me jî me hewl da ku em bi we re beşdar bibin herî kêm bi we re bêjin ku derî sînorî îro ketiye xizmetê de hatin û çûyîna welatiyan niha li ser deriyê sînorî pêk tê. Hemwextî va astengî ku hikûmeta demkî a Şamê niha li vi derê li Sêmalga ji min re çêdikine rast. Diyar em spasiya te dikin, spasiya mêvanê te dikin li ser vê hewldana we ya girtina mijarê bawekî zindî li ser deriyê sînorî yê Sêmalka nûçeganê me Diyar Hesam gelek gelek spas ji bo te.